Gelê hevala em anha em anha bûne mêvanê dengbêj Mehyedînê Söylemez em anha li mala wî ne. Yanê ka ez çi bêjim ez nizanim hewcetiye ku meriv nêz ve nas ke yanî rû bi rû nas ke. Em bûne mêvanê wî anha li mala apê min Mehyedîn. Em hatin ewî me xiste mêvan. Ez şerefa wî re gelekî minetdar im. Bavê min jî li vir e. A bavê min jî derve ez newêrê bavê xwe me nîşan cixare dikişîne mamoste ji ber wî divêm rûpela min wê qedexe ke. Em bûne mêvanê mamoste ez ji bona pêşwaziya wî yê dilger gelek spas dikim ji bona mamoste. Mamoste gelekî hêje gelekî însanekî qedirşînas ye layiqê hezkirinê ye. Ê tabî li ser medya civakî te dî kes kesî nas nake hewcetiye meriv rû bi rû hevdu nas bike. Ez gelek spas dikim ji bona te mamoste. Spas xweş birê min ê ezîz û delal name Şakir. Mamoste ser çavê min ser serê min re hatiye û ji bo min gelek gelek qedirgiran in. Mamoste zaten dilê me de pir şirîn e. Tu jî zaten birakî me yê şirîn î. Hûn ser serê min ser çavê min re hatin û eyro şeref dayî me. Ez gelek gelek kêfxweş im, pir kêfxweş im. Ser çavê min ser serê min. Însanê ku vê ewa me vîdyoya me jî gudar bike. Temaşe bikem selam û rêzê xwe jî ji her kesî re dibêjin. Selam û rêz, selam û rêz dibêjin. Silavê me jî ji bona hemû gelê me yê qedirşînas, qedir rûmet. Bi rastî ez anha li Sultan Beylî me ne mamoste? Ê belê. Sultan Beylî em bûne mêvanê mamoste. Ez gavekî ewil em li Gevzeyê bûn. Belê. Ez gelek spas dikim. Gelekî daxwazî hene ji bo me me biborînin delfetê me ya oxa zêde tune. Min daxwaziya mamoste zaf dikir. Em hatin bûn mêvanê wî. Bimîn nav xêrxweşî de. Wextê xweş dema xweş ji bo we be. Xatirê we. Selam û rêz.